Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve selleme ve men wala. Ve ba'd. Malum e ev dînê Xweda bi wasîta wan Musulmanê îman kamil, îman ku di rihê wan de îşlemîş bûbû û her tiştê wan, her emelê wan, her xeberdan û ştexaliyê wan sirf ku riza Xweda bû, bi wasîta wan e ev dînê hanê, dînê mubarek gihîşte vira. Yek ji wan Musulmanê ewel wanê qenc ku bûne yanî hedef ji bona eziyeta re, îşkenca re, her tiştî dane ber çavê xwe sirf ku Xweda razî bikin ji xwe, Hezretî Emmar. Daha rastê wî aîla malbata Yasir. Malûm e Yasir bav, Sumeyye dê û du kurê wan hebûn. Yek navê wî Emmar, yek navê wî Ebdullah. Evana temamê malbatê aîlê dînê nû, dînê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji xwe re qebûl kirin. Feqet nuqta muhîm, du nuqtê muhîm hene di heyata wan de, înşallah Musulman jê ders derxin. Yek jê ev aîla Yasir ew ne ji ehlê Hicazê ne, ne ji Mekke, Medînê û dora wê ne. Eslê wan ji Yemenê ye. Sebebê ku Yasir hatiye Mekkê hikayet, qise, dirêj e, yalniz birakî wan hinda bûye, e Yasir û û birayê xwe wan a ew jî bi karwanê ku têne ticaretê Mekkê Mukerreme di nava karwan de ewana jî têne Mekkê Mukerreme beyt ba beyta muazzeme belkî birayê xwe bivînin. Nihayet digerin birayê xwe nabînin, birayê wan wî din ew ya vedigere Yemenê, Yasir hewa Mekkê lê xweş tê li Mekkê dimîne. Ê wê ça qanûnê Mekkê ev bû, ê ku ji derva da bata, ê xerîb, heta eşîrkî, qebîlekî ji van qebîlê zikê Mekkê Mukerreme emniyet nedanayekê, hîmaye, qoruma nedanayekê, nikaribûn Mekkê jiyana xwe berdewam bikin. Kete binê hîmaya Benî Mexzûmî, qebîla Benî Mexzûmî ya. Îca ku kete wir cariyekî Benû Mexzûmiya hebû navê wê Sumeyye, anî Sumeyye dane Yasir. Ji Yasir û Sumeyye Ebdullah û Emmar çêbûn. Emmar û Suheyb di wextê ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di Darul Erqemê da bû, her haya wan ji hev tune bû. Li ber derî rastî hev hatin, ew ji wî fikara dikir, ew ji wî fikara dikir. Yekî got Suheyb tê herî kur, ê din got Emmar tê herî kur, li hev teqandin. Got wele em dixwazin herin li Resulullah godarî kin ka dînê nû çawa ye, yanî em ê misilman bibin. Her du bi hev re çûn ba Resulullah û misilman bûn. Ku misilman bû, Emmar vegeriya malê, aîle tev misilman bû, bav dê. Ê Benî Mexzûmî jî kafir bûn. Meazallah anîn wan derxistin dervayê heremê, hêla Ten'îmê anîn çawa kirin? Îşkence li wan kirin. Hezretî Yasir Extiyar bû, di binê ezabê îşkencê de tehemul nekir, şehîd ket. Bû ew şehîdê ewel di Îslamê de. Hezretî Sumeyye dê radiyallahu teala anhum ecmaîn ewana ew jî tû kir nava riyê Ebû Cehil. Ebû Cehil anî rimekî li zikê wê mibarek xist wê şehîd kir. Îca em werin ser viya gavê hê hê wefat nekirine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Nêzî wan da derbas dibe. Îmkanê Resulullah tune bû ku wan xelas bike. Resulullah ji wan awa fehm dike. Wek zimanê wan ê hal ku bibêje ya Resulullah tu me xelas nakî. Resulullah bi dengê bilind bi şeklê ku deng here wan got sebren ale Yasir fe inne mew'idekumul cenne. Sebir bikin înşallah ciyê hûn herine cennete, ciyê em bigêne hev civaka me înşallah cenneta Xwedê. Ê ku aîlê vê gotina hanê ji Resulullah seh kir ew ezab û îşkencê li ser wan Bû gul û gulîstan. Kêfa wan hat. Yasir şehîd ket. Ê Hezret Sümeyye şehîd ket. Emmar yanî wî carna di nava avê da dikin heta nêzî bifetise der hê derdixistin. Digot heta kafir nebî Muhammed heta em te bikujin tê ava bî. Carna şîşê sor di pişta agir da şîşa sor dikirin germ dikirin di donê pişta wî de ditefandin. Heta divê ku çûne Medîneyê Minewere carna hinka pişta Emmar didî xet xet spî tê de bûn. Malûm e ji bedena însan gavê ku hucre bimirin yanî bişewite wirê spî dibe. Ewa şiv şiv di nava pişta wî de îdî spî bûbû. Îdî Emmar jî kuştina bavê xwe dibîne. Li ber çav ê diya xwe dibîne û vê îşkenca li xwe dibe wekî wê. Yanî di aleyhiyê Resûlullah de hinek tişt nadibêje bi devê xwe. Îcar wî ber didin bi girî tê ba Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî ne ber kuştina bavê xwe dikeve, na bi diya xwe dikeve. Ji bo ku gotin kî te dî ew jî ne bi dilê wî. Sadece li devî wî re derketiye. Hat Resulullah got ma wera ek ya Emmar yanî wek bê çi heye? Ar got ya Resulullah min tiştekî pîs kir. Got xêr e? Got wele min aleyhê te de aleyhê İslamê de min tiştin gotin yanî elfazê kufrê. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem got qelbê te çawa ye? Got elhamdülillah mutmaînê bi îmanê ye. Ê got fe in adu feud. Îca got wan çiqa te dî vegeriyan îşkence dane te, tu jî gotinê fişî qelbê te mutmeîn be, tu jî gotinê ê kufrê bibêjî jî yanî li te nayê girtin. Nîhayet ji erşê e'la Rebbê Izzetê Celle Celaluhu ku heta qiyametê bibe fetwa ji ê wekî Emmar ra jî fetwakî ji asîmana şand. Îlla men ukrihe we qelbuhu mutmeinnun bil îman. Te ê ku sînga xwe qelbê xwe veke ji kufrê re ayrî ama qelbê wî gavê ku bi îmanê amir be. Devê wî ji bo îşkence weziyetê yanî ew ya hanê fetwa erşê e'la gihîştêkê. Di şexsê Emmar de bû ê ku di wî rengî de temamê ummetê. Îca biranê ezîz wallah Emmar ev bû. Îca li Medîneyê Minewwere jî subhanallah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem got inne Emmaren Leteqtuluhul fi'etul baghiye. Ne ku misilmana Hezretî Muawiye, Hezretî Elî radiyallahu anhuma te dî hinkî ku hev ketin ji bo qatilê Hezretî Osman, Resulullah jê çak got taifa a neheq got wê Emmar bikuje. Nihayet ku ew jî nava eskerê Hezretî Elî da çû, ji terefê eskerê Hezretî Muawiye da hate şehîd kirin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.